Xwendekarên hêja, îro em dîsa bi hev re ne bi waneyekê nû û agahiyên nû. Em hîna bi hev re di beşê yekemîn de ne, di beşê qirêjiyê, waneya siya, qirêjiya qata avê. Ana li vê dekê me send me qirêjiyê bi kiştî bir, me qirêjiya a avhewayê bir. Li vê de em ê bên qirêjiya qata avê. Çi peynasa wê ye, hêmanên wê, karîgehên ku bandorê lê dikin, Çi rêlbergirtin û rêbazên ê ku em rê li ber vê qirêjiyê bigirin. Ana destpêkê em ê nas bikin li vê dekê ava li ser rû erdê. Çiqa rêjeya vê avê çiqasê ser rû erdê? Jêderê wê ji kwê de tê? Temam ana em heme dizanin ku cîhana me li vê dekê rêjeya avê 71 ji sedî ye ave û zemîn 29 ji sedî ye. Temam ev avê li vê dekê 71 ev rêjeya han li cem me wek em bêjin dabeşî gelek cûra dibin hin oqyanos, hin derya, hin çem, gol ev hemû jî dibin dikevin wek em bêjin qasiya vê avê belav dibin li oqyanosa, li deryaya, li çema wek me got li gola ev hemû belav dibin. Ji dera wa wek me got ji kwê dekeyî jî ana ev li vê de dema gava giqeşayê li çemsera her du çemserayê dihelin ji wê de tên ava bin erd ev ava baranê de. Hin zaron hene biçûk derna wê ji te pirs kê dike. Dibê ev ava em ev ava tê em ji kwê de tînin? Ji kwê de tê ev av? Ew wilo ew ji xwe re dibêjin dibê ji henefiya tê. Tamam ê dema ku dibêje ew ew pirsa wî zarokî dibê piçikî tu bibîne tu ser bisekine ew ava ji henefiyê hat ji kwê de cem te hat. Tamam tê bêj tê bê wela ji deryayekî hat ya ji cemekî hat ya ji golekî hat tamam ew av ji kwê de jî hat tamam em karin bêjin jî li vê dekê ava gava li baran tê dema ku baran tê li vê dekê cem e baran hat tamam ew ava tê ser rûyê erdê. Tamam ma hemil ser rûyê erdê tenê dibînin na li vê dekê li cem me beşik jê li ser rûyê erdê dibînin tamam beşên dî di nava xakê de ew çavikên di xakê de li cem me çi çê dikin ava bin erd em hemû nas dikin ava bin erd tamam me got dema ku baran tê ew barana me beşek jê li ser Rûyê erdê dibînin, dikevin deryayan, gola li cem e çêdikin, cema de. Li vê dekê ev cem e çi ye? Ev li ser erdê dibîne. Dema a di binî de, a dadikeve di riya xakê de, li cem e çi çêdike? Ava a bin erd. Ev a ser erd e, ev a bin erd e. Ana dema gava got bîrekê dikole, ew ava jê derdikeve. Ew av ji kwê de hatiye? Temam, li wek me got ji ava baranê hatiye, di xakê de derbas bûye. Av çi ana tu avê bîne. Temam? Avê wer lê bine. Rengê wê tune, hilma wê tune, tehma wê tune. Temam? Ev em bêjin taybetiyên avê ye. Dema ku yek ji van taybetiyan were guhertin em jê re dibêjin çi? Qirêjî ketê. Temam? Ziyanik ketê, qirêjî ketê. Çi bû? Ew taybetiyên wê fîzîkî û kîmyawî hat guhertin. Li vê dekê bû çi? Bû guhertin tê çêbû, bû li cem e çi? Bû qirêjî. Temam, em karin bêjin peynasa wê, em peynasa qirêjiya avê nas bikin, derbasbûna heyberên beyanî li nav avê dihêle ku taybetiyên wê yên fîzîkî û kîmyayî bên guhertin. Temam, taybetiyên avê bên guhertin, çi guherin? Di nav avê de çê dibe li cem me dibe çi? Li cem me dibe qirêjî. Temam? Ana em herin karîgerên ku bandorê li vê qirêjiyê bikin. Ana di hemû em bêjin di qirêjiyê me birin jî me digo ê xwezayî cem me hebûn ê mirovî. Xweza gi destê çi tiştê gi destê mirov tê tune, çêkirinayê tune ye. Ana li vê dekê em bên karîgerên ê xwezayî çi bû li cem me? Wek lehiya. Dema ku lehî cem me çêdibin lehî. Lehî çi ye? Ew gava ew lehî çêbû ew çi bi xwe racê, race ew ax, gemar, çi qirêjî hebe, çi gaz hebe, çi heyber hebin bi xwe racê li cihekî deyîn cihekî dî di nav avê de ha ev çêdibe. Li cem me çi dibe? Di wek em bêjin qirêjî di avê de çêdibe. Ew ava paqij li wê de ew devera han ew av paqij bû li vê dekî ana em karin xweşik ana li vê dekî ev av paqij bûne. Li vê dekê lehiyek rabû. Temam, li vê deverê lehî rabû. Çi kir bi xwe re? Çi qirêjiya bi xwe re? Avêt ser vê ava dî, li cem me çi çêkir? Qirêjî çêbû. Temam, qirêjî çêbû li cem me. Em bên herin a ana me a xwezayî nas kir li vê dekê, em herin a mirovî, karîgerên mirovî. A mirovî em her kes zanin ku mirov sedema yekê ji qirêjiyê re ye. Çi qirêjiya ser wê erdê çêdibe em karin bêjin mirov ê sereke ye, sedema sereke di vê qirêjbûnê de ye. Lê bi gelek awaya tê em karin nas bikin. Li vê de gelek karîgerê mirovî heye li cem me bi şeş rewşa bi şeş rêbaza tê naskirin. Destpêkê em nas bikin di riya ava gemarê re. Çawa bi ava di riya ava gemare ew jêderên bingehî ê di ava xwezayî de qirêj dibin. Ew ava a me got ew ava zelal a hilmayê tune ye, rengê wê tune ye, temayê tune ew ava han çawa dibi qirêj dibi. Bi çi? Bi ew bermahiyên kargeha, bi şûştina amûr û alavên va guhert kargehan, bi veguhestinê ew veguhestinê di nava em bêjin ew amûrên di ê veguhestinê ê di nava avê de Bi wê dekê jî çi dibe? Qirêj dibe. Li cem me bi tevna ê kêzanan ew dermanê ku em davêjin şînatiyê ser wê erdê hebe. Mane ew derman çi dibe? Dikeve wê şînatiyê. Ew şînatî jî di bin erdê de yî. Tema ew ava bin erd çi dibe li cem me? Li cem me tê qirêjkirin. Tema li vê dekê me got çawa tê qirêjkirin ana gelek kargeh li ku dekê tên avakirin nêzî çema tê avakirin. Ew kargeh nêzî çema tên avakirin. Li vê de cem me ew kargehê Gihatiye, ava bûye, temam li vê dekê çemeke ew qirêjbûnayê çi dike? Vala dike vî çemiyê çi dibe ew ceme çem ceme çi dibe? Qirêj dibe ew avayê qir dema gava ge li vê de ew amûrên ê veguhestinê ana em gelek ev deryayê mezin amûrê veguhestinê wek penavbûnê ê evê ê Ê betrolê ê mezin di waj ana bi xala duyemîn de me xweşik şîrove bikin. Li vê dekê jî çi dikin? Li cem me avê qirêj dikin. Ana gava em bêjin tevna kêzanan jî dema gava gitiwey dermanê davê ji ser şînatiye ew dermanên kîmyawî ne. Temam çi dibe jê derbasî nava erdê dibe derbasî tevlî wê xakê dibe ew xaka ku gi Çi ye? Gi ava bin erd tê dihatî wek em bêjin li di tê de ye. Vê de ew jî qirêj dibe. Temam em herin a duyemî qirêjkirina a betrolê di riya betrolê tê qirêjkirin. Çawa tê qirêjkirin? Çi rêbaz a? Li vê de cem e ew ana em dibînin ev deryayê mezin ew alavê ê veguhestina betrolê li vê dekê ew benavbûnê mezin li cem e gava gi betrolê ji cihekî ber bi cihekî dibin gava gi li hev dikevin. Carna jî li hev dikevin yan jî carna li kevirên mezin ew zinarên mezin gava li hev dikevin ew betrola tê de çi dibin tevlî avê dibin û ava me qirêj dikin. Temam em herin a di dua rêbazê me di dua dema ku dagirtina betrolê de. Temam gava ku betrol tê dagirtin û vala dike cihekî dî li vê dekê ew benavbûna wê sivik dibe. Temam îca tiştek jêr divê ji wê amûra veguhestinê re Gehevsengiya wê çê bibe, gehevseng bibe. Li vê dekê ca çawa dikin avê dixin wê benavbûnê de ge hevseng bibîne, ge wek xwe bibîne, tiştik pê neyê, di wê demê jî av qirêj dibe. Temam? A siyemîn rijandina betrolê ji navendê ê parzûrkirinê û li wek em bêjin ew navendê ê mezin, Dema ku vala dikin, dema ku parzûn dikin, ew çi dibe li wê dekê yanî em bêjin betrol tê rijandin. Ana gelek cihên dewletên mezin li cem me çikê betrolê hawirdora wê avê çêdikin. Çima? Ji bo parastinê gava ku şewatik çê bibe li cem me av be av bitefîne. Li vê dekê ana ev em bêjin av e. Temam? Ew çîka betrolê a gi parzûn dike yan gava gi cihekî ber bi cihekî dir dibin. Temam? Li vê dekê dema parzûn dikin yan derdixin jî li cem e ew betrol çi dibe? Dema gava ku gi dirije ya gi dixin em bêjin amûrê xwe veguhestinê didirjin ew ava li hawirdora wê çi dibijê? Li vê dekê li cem me Ew av qirêj dike. Ana beriya demekê jî li Cemel vê de li Qamişlo ez bêjim çêbû. Golik nêzîkî ez bêjim navendek leşkerî bû li wê dekê çi çêbû? Ew gol bi trol tê de bû. Lawikek sê salî tê dihat fetisandin ji ber çi? Ji ber bitrolê. Ew av qirêj bûbû di riya bitrolê de. Temam ana me nas kir qirêjbûna avê di rêbazê bitrolê çawa qirêj dibe, li vê dekê bandora wê qirêjbûnê çi dike? Çi bandorê dike? Ana em hemû dizanin ku bitrol qatek ne derbaskirî. Dema ana didmere ge mazot tevlî avê dibe, didmere wek qatekê li ser wê avê. Ser dikevine û qatekê zere nahêle a tiştek têkev wê avê de. Li vê de dema ku tevlî avê dibe. Temam ana ev ava me ye. Dema ku betrol tevlî wê avê bû wê çi bibe? Nema dihêle a li vê dekê ev ana bû betrol. Temam? Bû qatek nederbaskirî. Nahêlin ku tîrêjê rokê û ew hewa derbasî avê bibe. Ew çi zindiyên di nava avê de çi zindî ji masî hebin, ji şînatiya hebin tên qirkirin. Çima? Ji ber ku ne hewa tê û ne tîrêjê rokê tê. Li vê de ceme çi dibin? Tên qirkirin ji ber ku petrol qatek nederbaskirî. A duyemîn. Ji ber ku bêhna petrolê bêhnek nexweş e, ew em bêjin peravên ê nêzî wa kargehan e, nirxê wan ê geşteyariyê jî û ê aboriyê dadikevin. Nema kes ana gava gi here cihekî cê avê gelo tê here wî cî gi bêhna mazotê jê bê yan bêhna petrolê tê li wê de bî na tê ji dûrî wê kev tê here cihekî gi hewa wê zelal be. Temam li vê de ana me nas kir bandoriya wê û rêbazên qirêjiya bi petrolê re. Em herin Asya qirêjiya avê bi bermahiyên kargeha. Dîsa em ê vegerin kargeh ê gi mirov çêkirine divê sedema her qirêjiya her tiştî avê be hewayê be xakê be. Li vê de dema ku gi te kargehek çêkir tê nêzî avê bike ji bo gi çi gi xaka te neyê qirêjkirin. Li vê de ev kargeh çawa dike çi qirêjiyê cem hebin Vala dike vê avê çi ew heyberên ziyan em bêjin gelek heyber tê de hene çawa dike dikeve nav vê avê avê li cem me qirêj dike. Li vê de çima kargeha jî nêzî avê çêdikin ji ber ku pêwîstkirina wa heye ji bo çi sarkirina û amûr amûrên ê kargeha gava ew amûr germ dibin Çi dibe pêwîst dibe ku bi avê bi sar bikin, avê tînin. Li vê de ji ber wilo em kargehê xwe nêzîkî avê çêdikin ji bo veguhestinê, ji ber ku veguhestina di nava avê nirxê wê kêm e û hesantir e ji em bêjin ji veguhestina awekî dî. Ji ber wilo kargehê me tim tidmere nêzî gola û nêzî çema û deryayên mezin e. Em bên a çara bi a di riya qirêjbûna avê bi riya qirkir û quberên kîmyawî. Dema ku git ew şînatî li cem me em ana dimerin gelek bikaranîna va a va qirkirina heye dermanên ê em bêjin ê kuştina kêzikan dermanên kuştina ev çi nexweşiyê di şînatiya çê be Gelek dermanên kîmawî derketine çi dibe qirê jî avê dike ana di riya avdanê jî dikin ha. Em nas bikin di riya avdanê de ev heyber dikevin dikevin nava avê de dikevin nava xakê de dema ev şînatî cem te heye tamam li vê dekê ev şînatî ye dema got tê te avdan kiriye tê wê ava xwe tevlî ew em bêjin ew dermanê tê ji bo nexweşîkê be Ji bo geşbûnkê be, ji bo zû mezin bibe, ne tê tevlî wê bike li vê dekê ew di riya wê avdanê re ew heyber, ew qirêjbûn dikeve nav xakê de, dirik wê dekê dirin ana li vê dekê em bêjin dikeve ser nav ava bin erd jî û ser erd li cem me qirêj dike. Temam? Û di riya vê de gava digê şînatî ew şînatî li cem me çi dibe? Şînatiyên qirêj dibin. Temam? Ew şînatî dibin şînatiyên bi ziyan. Dema ku mirov û lawir jî dirin di riya tîmarê de wa şînatiya dixwin, çi divê ziyan jî digê mirova û lawira re. Temam, em herin a pênca, qirêjbûna biyolojî ya jêderên avê. Diçe bi sedemê ava kêzana bektîrya peyde dibe. Çawa? Ana dema ku tu golekê dibîne ew gol avayê nayê guhertin ne. Tu dimere piştî demekê ew gola me çi dibijê, ew ava ku wê golê çi dibijê kesk dibe, rengê yê tê guhertin. Çawa bûyî bektîrya ji ber ketiyê. Ji ber em bêjin bektîrya ketiyê, zindiyên ê ne baş ketiyê nexweş bû. Ev ava vê golê jî ana min gelek avê gola ji vexwarinê jî tê bikaranîn. Nexweşiyên nexweşiyên ne baş çê dikin wek ê koloriya, wek pûçbûna zaroka çê dikin. Li cem me ev qirêjbûn gelekî di demekê de hat wek em bêjin bikaranîn bû a biyolojî. Li vê dekê gava gi av qirêj bû di riya bektîrya re. Temam em herin dema a di talî de heyberên tîrêjdayî. Heyberên tîrêjdayî ew heyberên ku çalak in wek em bêjin uranyum, wek mîna kanzayên giran hin wek cîva, wek zircê bandorê wê ê gelekî wek em bêjin metirsdar in jî li ser bêjin ser mirova li ser li ser çi wek em bêjin zindiyên li ser Rûyê erdê heyî gelek nexweşiya çêdike wek nexweşiya a. Di mejî de a xarkirina mejî de heye, nexweşiyên ê kezebê çêdike, nexweşiyê pergala hilandanê jî çêdike. Li vê dekê cem e ev jêder, jêderên bi ziyan in, jêderên bi metirsî ne. Temam? Ana me nas kirin li vê dekê cem xwe çi kargerên ku ê mirovî ne di riya ava gemar de, riya petrolê de, di riya bermahiyên kargeha û di riya qirkir û qubarên kûmyawî de û ya biyolojî û ya heyberên tîrêj dayî. Temam ana em bên rêbazên rêlbergirtina vê qirêjiyê. Li cem hema ana ev wek em bêjin ev rê ev rêbaz li cem her kesî divê ev parastin ji ji min dest pê bike, ji te dest pê bike, ji civakê de, ji malbata te dest pê bike, di heta ge em bêjin bigihe cîhanê bi tevayî de. Temam? Ev parastin ji her kesî ez xwe dest pê bikim. Dema ge ez çûm seyranekê li ber çemekî ez çawa bikim? Ez wî çemî qirêj nekim. Ez raşim qirêja xwe ez bavêjim cîkî cê qirêjbûnê. Ez bêm gava dema ku gi li cemê şînatî key ji wê şînatiya xwe gelekî ava qirêj ez pê qirêj nekim. Wek min got li cem her kesî divê kesayetî be heta bigê civakê heta bigê cîhanê. Li vê de cem me gelek rêbaz hene. Em bên rêbazên a yekemîn belavbûna hişmendiyê giringiya a avê. Li vê dekê giring yanî wek em bêjin av her tişt e. Av jiyanê dide ser rûyê erdê. Temam? Em her kes zanin çima jiyan li ser cîhana me bûye. Wek bêjin sedemek ji wa li cem me hey a avê. Hebûna avê li ser cîhana me hiştî gi jiyan çêbibe. Li vê dekê ev hişmendiyê giringiya avê em bidin, em belav bikin, derbasî perwerdeyê xwe bikin, derbasî em bêjin televîzyonê, enternetê em bikin. Li vê de a duyemîn pîvana asta qirêjiya avê em nas bikin, em zelal bikin. Ji bo çi? Ji bo sedemên vê qirêjiyê em xweşik nas bikin û em çi bikin? Em wek em bêjin em riya li ber wê bigirin. Temam em pîvana wê nas bikin, pîvanê asta qirêjiyê çiqasî wek em bêjin qirêjî giyayî kîja astê em xweşik nas bikin, em zelal bikin û em va em bêjin sedema çarakê jêr bikin. Birêkî birê em veguhestinê alavên veguhestina avê em birêkîpêkbûnê jêr deynin ji bo çi ji bo kêmkirina rijandina bitrolê avê qirêj nekin. Temam li vê dekê wek me got em li vê dekê birêkîbûna a avê a veguhestinên avê em jêr xweşik wek em bêjin sîstemekê jêr deynin ji valakirina bitrolê re ji bo ku avê qirêj nekin. Temam, li vê dekê me rêbazên xwe jî nas kirin, bê çi rêbaz her kes ji xwe dest pê bike heta wek em bêjin bigê cîhanê gi ava me paqij bibîne. Temam, em li vê de giyan dawiya waneya xwe di em ana bi hev re pirsê nirxandinê çareser bikin, em bi hev re ser rûpela sihî vekin. Li vê de destpêkê qirêjiya avê peynase bike. Qirêjiya avê çi bû? Derbasbûna heyberên beyanî li nav avê dihêle ku taybetiyên avê yên fîzîkî û kîmyawî bên guhertin û bibe avek ziyandar. Em herin a didwa hin kiryarên mirovî yên ku avê qirêj dike binivîsîne, hin kargehên wê wek em bêjin qirêjbûna jêderên avê, ava xwezayî di riya ava geman şeş in, Ti çi ê li cem xwe wek em karin bêjin em pênca li cem xwe binivîsînin yan em karin her şeşa jî binivîsînin. Qirêjbûna petrolê, qirêjbûna avê bi berhemê ê kargeha, qirêjbûna avê bi qirkir û qubarên kîmyawî a biyolojî û a heyberên tîrêj dayî. Temam? Em herin a siyemîn sedemên va diyardeyan rave bike. A yekemîn di deryaya Oqyanosya di cihê ku betrol lê dirije zindî dimire. Me got ji ber ku betrol qatik nederbaskirî nahêle ku ew tîrêjên rokê û hewayê derbasî nav avê bibin çi zindiyên di nav avê de dimirin. Temam a di dua avên li hin deverên Rojava û Rojhilatê Sûriyê qirêj dibe. Em bên Rojava û Rojhilatê Sûriyê deverên ana wek Rojava wek aliyê Lasqiyê Tertûs li cem e cê veguhestinê yê veguhestina a avê yê her tişti di wê veguhestinê de tê em bêjin dirin dever nadî de avê qirêj dikin. Wek li cem e çemê Firatê temam li vê dekê ew jî riyek veguhestinê yê. Gelek em bêjin cê ê seyrangehê yê li wê de mirov tê dirin wê avê qirêj dikin. Temam me nas kir jî bê avên Rojava û Rojhilatê Sûriyê çima qirêj bûne. Li vê de ana em giyan dawiya pirsê xwe jî li cem e her kes wek em bêjin lêkolînkê tu ji xwe re çêke. Çi piskirêkên qirêjiya avê tu nas bikî li herêma te, ana li Cezîrê li cem te Rojavayê te tu nas bikî çi piskirêk cem te hene ji hêla sedema ji hêla bandoriyê û tu çi çareseriya ji va em bêjin pirsgirêka tu de tu binivîsîne. Temam? Em giyan dawiya waneya xwe îro hûn bi xêr û xweşiyê dibibînin.